Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê bi boneya Roja Cîhanî ya jinê daxuyaniyek belav kir. Di daxuyaniya Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê de wisa hatiye. Roja heştê Adarê ji her salê, Roja Cîhanî ya jinê ye. Milletên pêşketî vê hilkeftê li dar dixin û netewên yekgirtî jî ji sala 1945 ve hewl dide rewşa jinê li seranserê cîhanê were pêşxistin. Di daxuyaniya nekesî de hat jî ku jin ji dîrokê ve rastî hemû corên stemkarî û binpêkirinan hatiye û rola wê di piraniya civakan de bi tenê xizmet û anîna zarokan bû. Lê ji ber xebata wê ya dirêj, karîbû mafên xwe bi destxwe ve bîne û cihê xwe di hemû warên jiyanê de bigire. Enekesî di daxuyaniya xwe de serbar kir û got ku hevdemê li seranserê cîhanê ev hilkeft tê lê darxistin, jina Sûrî ev e heya me 10 salan û rastî hemû corên binpêkirinan tê. Ji kuştin, koçberî û girtin bi taybetî deverên Kurdî, lê jina Kurd pêngavên mezin ji bo pêşketinê bi destxwe ve aniye û pirsgirêkên siyasî û civakî derbas kiriye. Enekesî di daxuyaniya xwe de balkişand li ser wê yekê ku enekesî rê li pêş jinê ji bo beşdariyê di hemû waran de vekiriye, da ku roleka wê di biryarên siyasî ji bo dîtina çareseriyeka demokrat ji doza millet re wekî mêr hebe. Di dawiya daxuyaniyê de enekesê germtirîn pîrozbahî arasteyê jina Kurd kir û daxwaz kir ku kar û xebateke mestir bike da ku stemkarî û binpêkirin li ser milletê Kurd rabe.